Mîst. Pirsa referandûmê li Herêma Kurdistanê bûye pirseka nîştîmanî û rojeva mîdyayê. Li bajarê Duhokê jî Komela Akademiyên Zanistên Siyasî Edgel Senterê Bêşikçî bo vekolînên mirovayetî panelekî siyasî li du referandûm di dîtineka siyasî û yasayî de ji bo jimareka layenên siyasî û çavdêrên siyasî hate encamdan. Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê pê baş e. Parlaman bihête karakirin û layenên siyasî êk bigirin da ku pirsa referandûmê bi serkeftiyane birêve biçît û piştgiriya vê çendê jî dihête kirin. ئەوەی کە یەکێتی نیشتمانی کوردستان پرسی ڕفراندۆم بۆ سەربەخۆی کوردستان دەبینێ کە ئەمە کارێکی نیشتمانی نەتەوەیە و بۆ ئەم پرسەش کە مافێکی سروشتی و ئازادی دیموکراسی گەلانە یەکێتی نیشتمانی کوردستان پشتگیری ئەم پرسە دەکە بۆی بتواندرێ لە داهاتوویەک کە نەتەوەکەمان ڕووبارێک خوێنی داوە لە پێناو بەدەستهێنانی ئامانجەکانی و ئەوەش ئەم ڕیفراندۆمەش بۆ ئامانجی سەربەخۆی کوردستان پشتگیری تەواوی دەکەن. Bi dîtina mamosteyeka yasaya nêvdewletî pêdiviya Herêma Kurdistanê, plan û bernamekê tukme bo babetê referandûmê hebî de ku bibîte karteka bihêz bo serbexwiyê. Divêtin kêm kêm em em pênc ta ta heft heşt saleka bidanîn da ku projeyê referandûmê bi diristahî erê bizebit me divêtin Em çi bêjîn di vê referandûmê de erê sibahî ev rendrandûme wekî karteka bi hêz bît destê me de berev serbexweyiyê ve bîtin. Boçî çinku wextê em vê referandûmê dikên bila tiştekê navxweyî bîtin bes li vêrê civakê nêvdewletiyê berê xwe didete me. Ev e dê sedaya axiftina me dengê gelê me dê gehîte civakî. Çavdêr û layenên siyasî zelal dikin ku pêdiviya amadekariyên baş bihên kirin û mifa û serborên wan welatan werbigrîn Yên referandûm encam dayn. Herwesa vekolîn û şiyariya xelkî li ser vê çendê bihête kirin, çunke eve proseyeka giring e. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.